Li hundirê dêra ji sed sala şeşan ya li başûrê Rojhilata Tirkiyeyê bi dehan jiyîn, mêr û zarokên xristiyan yên Asûrî roja yekşemyekî beşdarê duakirinê dibin ku ev dêr ji çend dêrên ku tenê li welatên wanê kevnar maye ye. Piştî ku sed sala bîstan de ji ber tundî û xizaniyê civaka Asûrî hatiye mecbûr kirin ku Tirkiye biterikîne niha li herêmê tenê nêzîka 4000 Asûrî maye. Ew niha li serenserê Ewropayê belav bûne ku zêdetirî 100,000 li Almanya dijîn, nêzî 100,000 li Swîdê û bi dehan hezar jî li Belçîka, Fransa û Hollandayê. Asûriyên xristiyan ku wekî Suryanî jî têne binavkirin, beşek ji kevneşopiya xristiyanî ya Rojhilatin û bi zimanê aramê dua dikin ku tê bawerkirin ku İsa pêxember jî bi vî zimanê axifiye. Yuhanun Akay yê çelsalî li herêma dîrokî Tur Abdîn ku bi Suryanî tê wateya çiyayê Xulamên Xwedê li gundê sedsalî ya Gulgozê ya li Mardînê dijî. Ev gundê ku wekî Eynwardo tê zanîn ku bi Suryanî tê wateya çavê gulê berê bi sedan malbatên Asûrî li vir cotkarî dikirin, dua dikirin û zarokên xwe mezin dikirin û jiyanek didomiya. Lê niha digel Akay tenê sê malbat maye ku ew cotkar e û bavê 8 zarokan e. Di demin berê de 300 malbatên xristiyan yên Suryanî û 7 keşe li gund hebûn. Sê dêrên me hebû. Her tağekî de dêrek hebû, Akay dibêje. Biter bence yani biz Rast e ku em ji 300 malbatan tenê sê li gundê me mane. Ew jî tê vê wateyî ku ew gel bi berdawî ve diçe, têk diçe. Ez bawer dikim ku piştgirî pêwîst e. Heke devlet bixwaze ku em lêre bimînin, heke ew bixwazin em bi hev re bijîn, ez bawer dikim ku pêwîst e li xalekê dest pê bikin. Li herêma Tur Abdîn 1500 dêr û 300 manastır hene li gorî Evgîl Turker, serokê Federasyona Komeleyan Suryanî. Her yekşemê li her sê dêran de duakirin hebû û ew tevahî tije dibûn, dibêje Turker. Biz bunu yani konuşup Asûrî vê pêwîstî dibînin, em vê nîqaş dikin û hewl didin ku çareser bikin. Pêdiviye, gelek gund bê qeşeman e. Ew ne rast e. Asûrî bi rojane du cara diçûn dêrî. Pêwîst e rojên yekşemê girseyek hebe. Ew jî bû me tiştek girîng e. Wekî civakendin, Türker dibêje li ser Asûriyan jî heman pirsgirêkên aborî û zextên siyasî yên dibin hikûmeta Serok Recep Tayyip Erdogan bandor kiriye.